Vê rewşê û berdewamiya şerê di roja çardem de ku berî nûke jî şepêla 45emîn ya Supa Pasdarên Îranê moşekan êdî arasteyê Îsraîlê hatîne kirin. Gel wî ji de Hizbullah Lubnanî ya beşdar e. Evê rewşê ez ê gel Xatûn Megan Bodit, berpirsa vekolînan li Saziya Aştiya Kurdî ji ofîsa me li Silêmaniyê payeke rasta xwe de gel me dabit. Megan Xan gelek spas ku hîn gel me dane li destpêkê. Rastî jî di van 14 roja de Îran ya serkeftî bû di vî şerî de ji bo bergirîkirinê xwe û herwasa şerî li beramberî Amerîkayê bikit, li beramberî Îsraîlê jî bikit di nava welatên navçeyê de. Zor spas. Niha em nikarin bêjin ku aliyek serkeftî bû yan nê serkeftî bû. Em tenê dikarin bêjin ku ev şer wê ji bo demekî dirêj berdewam bibe. Ji bo Amerîka em dibînin her roj ew armanca şer diguhere ew dibêjin ew tiştên nû ji Îranê dixwazin û ji herêmê dixwazin û ji aliyê Îranê Ev meseleya hebûn û tunebûna ne tenê ev rejîm ama dewleta Îran bi xwe meseleyekî pir cidî ye, ew dibînin wek tiştekî egzistenşiyal. Ji bo vê ew wê heta ku ew dikarin hebûna xwe yanî misoger bikin şer bikin û Amerîka yanî carna dibêjin ew heta ku Îran misoger dike ku çekên nukleer wê çênake wê şer bikin, heta ku ew dikarin ava Hurmuzê vebikin wê şer bikin. Amerîka her roj armanca şerê xwe diguhere û Îsraîl jî berjwendiyên xwe hene di nav vê şerê de. Bo vê em nizanin kî wê bi ser keve, em tenê dizanin ku ew demekî dirêj wê berdewam bibe. Wekî tu jî dibêjî her roj armancên evî şerî ji aliyê Amerîka ve têne guhartin. Ev e çi dertêxit? Planeke li destpêkê ya serkeftiyane ya Amerîka nebû yan jî metirsiyên zêdetir yên Îranê derdikevin ji ber hindê jî stratejiyet yan ku plana û armanca şerî tête guherîn ji aliyê Amerîka û Îsraîlê ve. Erê di destpêkê de Amerîka got mîna ku ew dixwazin rejîma Îranê biguherê. Wekî li Venezuela ew rejîmek ê yanî hin nêziktir ji aliyê Amerîka ava kir. Ew dixwazin tiştekî nêzîkî vê stratejiyê yan ew dixwest tiştekî nêzîkî vê stratejiyê li Îranê çêbikin. Niha em dibînin ku guhertina rejîmê li Îranê wê zehmet be. Çend rapor derket li Amerîka. Ji aliyê îstîxbaratê Amerîkî û saziyên hikûmeta Amerîka ku dibêjin rejîma Îran, dewleta Îran heya niha xurt e, yanî hebûna xwe berdewam dibe û îro Trump bi xwe got ku ew serhildanek li hemberî rejîmê wê zehmet be ji ber ku çekên yanî li cem xelk nîne û rejîm yanî ew hêza xwe ê leşkerî ku dikarî li hemberî gel bikar bîne heya niha heye. Bo vê em nizanin yanî ew stratejiya Amerîka ji bo guhertîna rejîmê wê çi be, heye yan nîne. Amerîkî jî dibêjin ku niha ew hewl didin ê bandora aborî ya şer ê kêm bikin. Ev stratejiyekî nû ye. Ew carna dibêjin ku ew dixwazin hemî grûpên girêdayî Îran lawaz bikin yan bi çek bikin. Mînak ew meseleya Hizbullah li Libnanê û meseleya grûpên girêdayî Îran li Îrakê van mijaran hene. Em Amerîka li ser van mijaran niha diaxivin. Ama yanî ew Amerîka bi xwe niha nikare vê şer bi dawî bibe dema digihêje armancên xwe ji ber ku ew bûye şerê herêmî. Baş e şerê herêmî û bi taybetî jî ez behsa welatên kendavî bikim. Heta nûke jî Pêngaveke cidî nehavêtîne ji bo bergirîkirinê xwe. Ev e dêwa berdewam bi ji aliyê welatên erebî û kendavî ve yan jî em dê bînîn berfirehbûna vî şerî ew jî beşdar bin. Ez bawer dikim ku ew erîşin li ser welatên kendavê wê berdewam bibin ji ber ku Îran di stratejiya xwe de dixwaze bandora bi taybet aborî ya şer zêde bibe heta ku hêzên herêmî û navdewletî yanî wekî welatên Kendavê, wekî Amerîka, Ewropa nikarin yanî ew zehmetiya aborî bikişînin û ew ji ber ku dizanin ku hêza wan ê leşkerî ter nake ku ew dikarin li hemberî Amerîka li Amerîka êrîş bikin. Yanî ew tenê dikarin li herêmê êrîş bikin lê ew dikarin aboriya ê cîhanê xirab bikin. Û bi taybetî li Kendavê yanî ji bo tîcaretiya navdewletî ew dikarin zextekî mezin bikin û li ser aboriya welatên Kendavê bi xwe. Em dizanin welatên Kendavê tekiliyên wan bi Amerîka re hene û tekiliya ê yanî hikûmetên wan û rêveberiya Trump bi taybetî xurt in. Ew jî yanî bi riya xirabkirina îstikrariya welatên Kendavê û bi taybetî aboriya wan, ew dixwazin ku van dewletan wê zektekî dîplomatî bike ser Amerîka ji bo Amerîka wê şerê xwe rawestîne. Bo vê yanî ji ber ku em dizanin ku ew stratejiya aborî giring e bo Îranê, yanî em bawer nakin ku Êrîşên li hemberî welatên Kendavê wê bisekinin di vê demê de. Dîtina te li destpêkê jî yanî ez ez te te êmaja pê kir lê bê ku tu bêjî ku heta kengî. Heta kengî bi rastî jî ev şer dê berdewam be. Çunkî car Donald Trump dibêjit bo nimûne me armancên xwe pêk înayne demekê nêzîk de em dê şerê bi dimayek bînînin. Dîsa jî daxufineka dî de dibêjit heftiya bihêt ew dê bi tundî dîsa li Îranê bidin. Yanî du axiftinên ji jêk cuda ne mirov çawa têbigihet ka dê şer Bête rawestandin yan jî yê dem dirêj e? Tu zanî yanî zehmet e ku mirov her tişt bizane di vê demê de û wekî din em hemî dizanin ku beşek ji şer, şerê psîkolojîk e û şerê ragihandinê ye. Bo vê Amerîka, Îsrael, Îran hemî aktorên vî şerî Wê bi bêjin tiştin cuda ji ragihandinê cuda, ji kesin cuda, ji bo ti kes yanî ê rastî bi temamî wê nizane. Yanî xelk tê te xapandin. Ji bo ew sedemên ku me behsa wan kiriye, ez bawer dikim ku wê dem dirêj berdewam dibe ji ber ku niha Yanî ji aliyê Îranê û ji aliyê Amerîka jî em nabînin ku stratejiyekî Ê heye bo yanî kemkirîna alozî. Niha armancên her du aliyan li hemberî hev in û em dikarin bêjin yanî berjwendiyên hevbeş bo kemkirîna alozî niha nînin. Karîgeriyên rastexwe evî şerî heta li ser Çînê û welatên Ewropayê jî kirîne ji aliyê aborî ve. Ev karte çê şerê pirawestîne di berjewendiya Îranê de? Çunkî Îran e bi taybetî jî êdî gerwa Hurmuz girtî yan jî destî de destî de ew ew ava hemî ku bi yanê keştiyên bazirganiyên neftê li wêrê re derbas bin. Weke çavkaniya serekî jî ji bo êdî enerjiya Çînê jî tête dîtin di nava navçeyê de. Çîn û tişêt karîgeriyekê bikit. Erê em dibînin ku niha welatên Ewropa û welatên Asya jî wekî Çîn berjwendiyên wan û berjwendiyên Amerîka yanî ji hev kut dikin yanî ji hev cuda ne. Ewropa mînak tê got îro çend welatên Ewropî yanî nûçê derket ku çend welatên Ewropî wê li gel Îranê danûstandinan bikin ji bo ew tîcaretiya navdewletî û ji bo meseleya enerjî û Çîn jî ew tekiliya xwe bi Îran re hene yanî van tekiliyan berdewam dibin û tekiliyên aboriyê wan wê berdewam bibin. Û niha me dît di van salên dawî de di meseleya Ukrayna de û di çend meseleyên din jî me dît ku Ewropa û Amerîka ji hev cuda dikin ser çend meseleyên stratejîk û di dinyayê bi giştî de Em ber bi dinyayekî pir navendî ve diçin. Di dema şerê sar de em li dinyayê du navendî bûne. Piştî ketina Yekîtiya Sovyetê em dinyayê me bû dinyayê yek navendî. Tenê Amerîka yanî hêzê mezin di sîstema cîhanî de bûn. Lê niha em dibînin ku gelek navendên heza sîstema navdewletî hene. Ê Amerîka heye, Ewropa heye, Rûsya heye, Çîn heye û ez bawer dikim ev şer li Rojhilata Navîn wê ev pêvajoya pir navendîbûnê ê yanî wê acele bike. Ev şere dê hevpeymanên Amerîkayê zêde bikit yan jî dijminên wê dê zêde bikit? Yanî em dikarin bêjin ku di her aliyan de yanî wê bandorek hebe. Lê. Li gor perspektiva gelek kes niha li Amerîka, ev şer wê heza Amerîka di dinyayê de ê kêm bike. Yanî di milê îstîkrarî de em dibînin ku gelek welatên Rojhilata Navîn mînak welatên Kendavê tekiliya xwe ya îstîkrarî bi Amerîka rê kiriye ji ber ku ew difikiriyan ku piştgiriya Amerîkî ji bo ewlehî yanî misoger dikir ku ewlehiyê wan wê werin parastin. Niha ew dibînin ku çima yanî êrîşên li hemberî wan hene ji ber ku tekiliyê wan ê leşkerî û aborî bi Amerîkî re heye ji ber li ser vî esasî Îran li hemberî wan êrîş dikin. Yanî ew jî bandora yanî nirxê ê tekiliyên aborî û tekiliyên ewlehî bi Amerîkî re kêm dike di heremê de. Em jî dibînin mînak wek me besa vê mijarê kiriye Ew berjwendiyên Ewropî û berjwendiyên Amerîkî yanî ji hev cuda dibin. Ev jî heza Amerîka lawaz dibe yanî li Ewropa. Em dibînin ku Rûsya yanî ku ji şerê Ukrayna hinek zayîf bûye, niha ji ew şerê Îranê xurttir dibe. Çend cezayên aborî ku li ser Rûsya hebûn hatine rakirin di van rojan de. Ji bo meseleya tîcareta neftê û petrol. Bo vê em dibînin yanî hem piştgiriya Amerîka yanî nirxê wê bandora wê kêm dibe û hem dijminên Amerîka û hêzên din di dinyayê de ew yanî ciyê xwe pozîsyonê xwe xurttir dibe di vê rewşê de. Bo vê yanî gelek kes niha li Washingtonê dibêjin Ku ew şaşê stratejîk bû ji aliyê Amerîkî. Donald Trumpê bi taybetî jî. Xatû Megan Bodwit berpirsa vekolînan Saziya Aştiya Kurdî ji ofîsa me li Silêmanî hîn gel me dabû. Gelek spas bû.